Ku ez çê bêjim te kerb û kîneka dilê va da beramber Kurda. Hemî gava me gotiye bira, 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 em nabêjine me bira. Bes baş e tiştê tu saz çê bin bêje baş de em Kurd hêşta cînê vê gavkê em zanin ku ew çi teserrufata beramber me dikin. Mesela bo nimûne serokê serok serok Nêçîrvan Barzanî temsîla herêmekê dike çi te dinyayê xirê alayê Kurdistanê dide bilindkirin dê ji te Bexda kes alayê Kurdistanê bilind nake. Elmen em bêjin em tabê evê dîne. Em Kurd vêt em zanîn ji evro pê ve Bexda bo me nabîte mal û eva referandomê 2017 me çêkirî vêt vêt pêngavêt bên bên û û û dev min tiştekî ev ne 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 namoyê anî xerîbe we wekî ne ne tiştet masterên kirîn û tiştet master jî subahî ji destê wan bê di serê me miletê me Kurdan berhindê bo me Kurda baş e em subahî nav em nav malê xwe bikên yek em pêngavên master pavêjîn em em zîka çareyekê xwe bikeyn xwe ji va dewleta an xwe ji va nejat perestên biyanî ereb û tirka farêsa em erdê xwe em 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 ji wan veqetînîn û Kurdistana xwe bidamezirîn û heta em Kurdistana xwe nedamezirîn ew qîmeta Xwedê daye miletê Kurd diyar nabit. Ku ev rûke me parça ew ê dît taybet saha tapanê li Bexda ne eynî cihê daxê ye me eyfa mixabin eynî hêj rejîma behsiya Nav da mayîn eynî her ew rejîma eyn cihê daxê ye bi hezaran enfal, derbederî, hejarî me ya dîtî bi hezaran genca xwe de kuştin tenya bo wî alay ku ew alay Kurdistanê hemî gava ye bilind ev rike cihê daxê ye ew ala li pêş çavê me ne eynî gorapanê hate binpêkirin eynî me eyfa mixabin cihê daxê ye. Nîvro çavê min vekeft min husa dît ev reftare digel elemê Kurdistanê ke ew elemê bi hezarata xwîn Bin hatiye rêtin û me qurbanî dayîn û me awirey dîtî û derbiderî dîtî û rêbarekî xîne hatiye rêtin 182,000 enfalî bi saxî bin ax vekîn pêxime tu wî elemî. Yanî cihê daxê ye. Rastî mixabin. Estekê husa çêbû yanî rûndika xwe çavê me kesî negirt ne ku me tenê yanî ku çimkî ev e dilêşaneka geleka mezin e. Em hemî caret bên em kurdîn em em êk hidûdîn em êk sinûrîn em êk bazinîn Bes mixabinî ve hemî hemî dema me denerexekî me her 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 dijminkarî danin û me her xiyanetkarî danin û me her her ne reftareka cengel elemê me dikin. Mixabin em elemê xwe het hemî dinyayê nadeyin. Çimkî me elemekê pîrozê hey me alayekê pîrozê hey me rîbarekê xwînê ser wî elemê rêtî. Bes pa mixabinî ve lazim e cihêt peywendîdar Tiştekî bo vê elemî sinûrekî danin bo va kesê tosa çi elemê me hemî tiştekî bilindtir e. Elemê me elemeke pîroz e ne ku heme hosa sadeyî hatike danan.